Beriya her tiştî di Rojhilata Navîn de şerên tên meşandin her tim kaygan e yani şerekî di aliyê polîtîk de, aliyê siyasetê de ew ê kudrê de biçe ê bi çawa dawî dawî bibe. Pir zêde ji tarîxê de heta rojê îro en az wer hatiye fahmkirin ya jî wer hatiye dewamkirin heta rojê îro bi va awayî hatiye. Ev ya jî sebebê xwe ya esasî sebebê xwe îşte sîstemê heyîn ne sîstemên kî Rojhilata Navîn ser linga bide sekinandin. Ne ew sîstem in, sîstemekî wilo quwetlî nînin. Ji bo wî tim qeygan e. Yani ew ê ku derê de biçe çawa bibe. Pir zêde ser û binê xwe ne belî ye. Ji ber wa sedema îşte tim di ve axê de şer heye ya jî şer tê dewam kirin. Hatinê Amerîka di ve axê de mîsal projey mezin gotin ya jî îşte proje Rojhilata Navîn ê mezin hatin baskirin. Îşte carek tir îşte Rojhilata Navîn li ser esasî projeyê mezin ê ji nû de düzen bikin. Bi we awayê hedef kirin, bi we awayê jî fikirin. Artık sistemî Saddam bi we awayê hilweşand. Derdorê wî îşte piştî wê gotin şoreşin îşte ê Ereban bi we awayê nav kirin. Netîce îşte sonuçta hat bi derecê li kî dirê sekinî vücud ya jî wekî vücud ya jî wekî hîvî wekî bawerî aslında di şoreşî îşte Rojava de vücudê xwe peyda kir ya jî sîstemê xwe î xwe li ser linga bigire esasî xwe di wir de belê kir. Ev sîstemî nitir hemî heta roja îro kî ji xwe re çawa değerlendirme dike ya jî taxive. Ya jî tanimî wê çawa lê nav dikin bila nav bikin. Heya rojî îro di va şoreşane de ya jî va guhertinane de tu kes bi encam neviye ya jî sonuç negirtiye. Sonucî wî nehatiye girtin. Ê sonucî wî îro halê hazir de ma tu lê dimêdîn îşte li kî dirê de peyda dibî ya jî bingihî wî wekî hîvî ew li kî dirê de peyda bibe ancak di sîstema PKK a dayî avakirin. Ev sîstemî çi ye? Sîstema îşte gelan a milet. Milet tê de bibe îktidar. Wekhevî tê de çêbibe, yekbûn tê de çêbibe, huzûr tê de were avakirin. Di wir de ev sîstem ancak wekî hêvî, wekî bawerî were tê dîtin. Sonuca wekî wicûd îşte peyda bibe, bi dawiyê bibe Ancak rê di wir de her kes dibîne. Ji bo wê îro halê hazirî işte mînak örneği Kavan derket pêş. Ya jî vi gavê halê hazirî hîn dewam dike Rojava ber ve rizgarbîne, ber ve hîviyên tên xwestin, ber ve wan diçin. Ê li derdorî ve helbete işte ew heye yani mesela em bên derdor de helbete rahatsizî çêkir. Rahatsizî ji kî dirê anî ya jî ji kî dirê hat? Gotin em xwediyê pere ne, gotin em xwediyê tarîxên, gotin îşte bi salan e em dewlet dimeşênên. Bi va awayê îşte dîtin kî ancak fikrî partî dibêjî î PKK dibêjî Rojhilata Navîn de eger kî îşte hêvî werine avakirin, hêvî werine çêkirin ew fikir pêş dikevî ya jî ew düşünce pêş dikevî ji bo wê li hember vî yekê Rastiyên pir cidî da avakirin. Tepkiyê pir cidî da avakirin. Ev tepkiyane çi ye? Ev tepkiyane di noqteyekî de her kes tirsa. Yani çima em ew kadar em mezin bîn û me di vir Rojhilata Navîn de sonuç negirt ya jî heta rojê îro di polîtîk û siyaset de îşte taktîk de em negihîştin armancê. A ji bo vî yekê şerê Rojava Ji bo her kesa eyn di milekî de bî ders, tecrübe, ancak bi vî sîstemê ya jî bi fikrê milet bî vê îktidar ya jî îktidar bi vî îktidar ji bo vî îşte derdorî wî son derece rahatsizî çêkir, patlama da çêkirin. Ev patlama roja îro halê hazirî îşte ev tiştê derdikevî pêşiya me. Yani çi derdikevî pêşiyê? Sistemê heyn özellikle işte. Ji aliyê Tirkiyê de tim ji dinyayê re dibî îşte ez ê pêşkêşiya Rojhilata Navîn bikim. Ê derdorê wê mesela polîtîkayê Tirkiyeyê ji hember Îsraîl, hember Rûsya, hember derdorê wan hemî îşte di noqteyekê de yek sebeb heye. Sebeb çi ye îşte şoreşa Rojava bifetisêne. Û aynı zamanda îşte li gel wû DAIŞ ava kirin, DAIŞ dane çêkirin. Bi navî îşte Tirkiye, bi navê herhangî partiyekî ditirî. Ev partiyên heta bi gavî belî baş dî îşte li ser hukum ya jî wekî rêberî dikin ya jî wekî sîstem dimeşênin. Bi navê wan ne DAIŞeke yanî partiyekî dirê derê xistin. Ev partî çi îşte herkes navî û zatî lê kirin DAIŞ. Ev DAIŞe li hember esasen li hember îşte Sîstemekî partî dixwaze bide avakirin di Kurdistanê de li hemî parçeyê Kurdistanê bide avakirin dixwastin îşte li hember ku bidine meşandin û îşte ji bo tarîx li ser wan neve mal ya jê neve gotin ev partî dana avakirin ya jê ev nav anîn pêşiyê. Sorun di vir de, mesele di vir de. Êvanê jî deneme kirin ev senaryo ya jê ev filîm deneme kirin ev filîm ser neket. Û ya jî tiştî dixwastin êdî derxin pêşî bi navekî ditirî avane jî ser neketin heta rojê îro. Ev tiştekî xwe ya li ber çava ya jî pêş çevî her kesê ev nuqtekî gelekî belî ye. Ê dema ev ya ser neket destê wan de ma çi? Destê wan de ma nuqtekî ditirî. Ew kîja bî? Gotin îşte mizakere. Mizakere jî bi aliyê dewleta Tirka aliyê siyasetê de bi ser neketin. Vana hemî li gel hev di noqteyekî de yek çare ma destê Erdogan û sîstemê Erdogan de çi îşte şer îlanê şer bide dest pê kirin. Dema behsê şoreşa Rojava tê kirin hêviyê tên bîra însan ya jî orneyê em bêjin li dema dempêşê di vir rojê de çi were ava kirin ev ya tê bîra însan ya jî ev ya însan dibîne. Ji bo wê helbete di bu derê de gelekî şehîd hatin dayîn, gund, bajar hatin xirabkirin, hatin şewitandin. Aynı zamanda işte av dahşane işte özellikle işte işte ba şoreş di wir de îmha bikî ya jê bifetisêne. Qozekî herêkî wane pê hîvî dikirin, pê bawer dikirin. Daş bi navî daş işte şoreşa Rojava tumden ew ê binpê bike. Bi wî ew ya baş vurû kirin yanî ser neketin. Ê serdemê esasî îşte di tarîxê de heta roja îro ya jî ji destpêka PK heta roja îro partî her tiştekî dibêje. Yek tiştekî heye ew ya çi ye îşte xeta siyemîn lazim e di Rojhilata Navîn de bi cî bibe. Ev xeta siyemîn îşte di bin rêberiya partî de tê meşandin. Ev fikirî nekî Partî bi vê îqtidar, milet bi vê îqtidar. De ev îqtidarê jî ji ev fikre helbet her kes lê xwedî derket. Tenê meseleyê Kurd nînin yanî. Di vê axê de tenê meseleyê Kurdan nînin. Meseleyê Kurdan jî heye, meseleyê îşte Ereban jî heye, meseleyê Êzidiya heye, meseleyê değişik değişik işte insana heye. Di vê nuqtê de Em wiha lê namezînin ya ji aliyê partî de wiha na notfikrandin ya jî li ser nosekinandin. Çawa? İşte hemî milet lazim e di vê nuqtê de bibî yek. Civak yanî di vê nuqtê de bibî yek. Ev dîn, ev mehseb, ev filan, ev behvan ev ya ne değerlendirme kirin ji aliyê partî de. Tiştekî tê değerlendirme kirin insan olarak di vê nuqtê de bibê xwediyê fikir, xwediyê îrade, xwediyê düşünce. Aynı zamanda İnsan olarak nêva insana da huzur çêbibe. Ha esasî bingihî mesele di vir de, sorun di vir de dertê pêş. İşte ji bo vê li ser Rojava ya jî li ser şerekî li ser Rojava hatî derbas kirin, elbette ji bo dinyaya hemî bî bawerî ya jî bî hêvî, bî güvence. Belkî ne heta rojê îro wekî meselekî xiyalî li meselê dihat meyzandin ya jî wekî meselekî bêbawerî, bêhêvî li meselê dihat meyzandin, îşte pkk nikare tiştekî ava bike ya jî tiştekî destî pkk de tune ya jî hew qeder quweta wan tune ji derve însan ya jî belkî ne heta demekî ev mesele wiha dihat değerlendirmekirin. Ama Kobanî belî kir kî îşte tek çare ev e kî ancak pêşkêşiya pkk de. Tiştê pkk dibêje li ser va axê di aliyê tarîxê de û ji bo tarîxekî nû were avakirin ancak ew bi cî bibe. Yanî wek tirî bi cîbîna we tune. Çunkû gelekî îqtidar di vi dirê de hatine degîşkirin. Gelekî fikira di nuqtê de hatin degîşkirin. Partî hatin degîşkirin. Sîstem hatin degîşkirin. Vanê yekî jî negirt yanî ser neket. Avana hemî îşte di aliyê tarîxê de ji dema mirov lê dimeyzêne bi vê awayê û rojê îro ji halê hazirî guncel olarak dema tu lê dimeyzênê aynî zamande jî î kevin tu tiştekî xwe î biguherin degîş bikî tune. Çima tune? Çunku îktidar aynî îktidar. Belkî nav werine degîşkirin, kêmekî îşte sîstem werine degîşkirin, rengî wê werine degîşkirin ema îçerîkî meselê tiştekî di vê axê de degîş bikin werine guhertin tune. Ev ya kî dibe bila ew be. Êlê ê werine ê biguherine kî ye, ê tumdem degîş bike kî ye, kîjan fikir e, kîjan düşünce ye, düşünceyê partî dibêje, yê PK dibêje. Îşte ji bo vê yekê dema behsî Kobanê tê kirin, ya jî derdorî Koban de şerî hatî meşandin tê kirin, ya jî hew qeder milet, însan di nêva vî şere de yekbîna wan çêbî, yektiya wan çêbî, huzûr çêbî, güvence çêbî, ancak ev fikir Qaynaxî mesele. Ancak ev düşünce qaynaxî mesele. Ji bo wê derdor de heyatê bixwazî me bas kir yanî rastiyê pir cidî çêkirin. Sebeb ev mesele di vir de. 2013 işte Serokatiyê Partî li Newroza Amed de tiştekî nû da avakirin. Ev yê jî li pê jî gelekî însan wekî milyona însan Tiştî serokatî baz kirî îşte şer sîlah bisekinê fikir were tarişime kirin were nîkaş kirin. Ev ya li pêş dinya ya hemî hat tarişime kirin nîkaş kirin. Ê ji vir de li ser vê esasê îşte wekî mizakere mesela bi çend salan êva du sal sê sala de îşte tarişmeyî bi çêbî nîkaşî bi çêbî. Serokatî ya jî hereket olarak her zaman li pêşiya Erdoganî jî Gelekî ateşkes hatin îlankirin, hatin çêkirin. Partî her zeman îşte ji Tirka re bi tiştê îza kir. Eger cidiyeta ew hebe kî ev meselê ancak çözüm bibe ya jî meselê Kurd li Rojhilata Navîn de were serrastkirin. Eger cidiyeta ew tune be ji xwe mesele serrast nabe. Ev yek pratîk de aynî zamanda xwe îzah kir yanî cidiyeta yekî bi navî siyaseta Tirkiye siyasetê dimeşîne cidiyeta wan tune di aliyê siyasetê de. Çi gotin ya jî çi hêvî kirin ya jî çi bawer kirin me dît kî îşte di pratîk de ev tiştê hêvî dikin ya jî ev tiştê bawer dikin. Yanî ev ê carek ditirî meseleyê Kurd bi dirawa ya jî meseleyê Kurd bi xapandine Ya jî meseleyê Kurd li ser esasî hîlan ê bi ve awayî meseleyê Kurd hal bikin. Dîtin kî meseleyê Kurda bi li ser esasî xapandinê ya jî ser esasî hîlan ya jî ser esasî îşte tekrar wekî hîle bikin û meseleyê Kurd bi dawî bikin bi ve awayî partî nikarin ya jî bi siyasetî partî dibêjî projeyê partî dayî pêş dayî pêş dinya hemê Dîtin kî îşte li hember wê bê çare ne, bê çözüm in. Çima bê çare ne, bê çözüm in? Di eslê meselê de karakterê siyaseta Erdogan dimeşêne ev ya tune. Ya jî îlkeyê siyaseta Erdogan dimeşêne ev îlke tune. Diyelim îşte îro gotinek dikî sibê gotina xwe degîj dike. Ha ji bo vê karaktersiziya siyaseta Erdogan bî wesîleyekî îşte tekrar ji aliyê Tirkiye de Ev siyasetê were xeravkirin. Tirkiye derken îşte ji aliyê siyaseta partiyê li ser îqtidare ji aliyê wa de were xerabkirin. Çimkî hêviyê wan tiştekî bî, hêviyê wan çi bî îşte demekê em ê di meseleyê Kurda li ser esasî xapandinê em ê meseleyê Kurda bi dawî bikîn ya jî em ê bifetisênin. Çimkî ji destpêkê de heta roja îro yek tiştekî ewana bawer dikin. Di kîjan alî de Ew ê tekra îşte meseleyî Kurd di aliyê xapandinê de wekî tarîx çawa birîwajî kirin berê, dixwastin eynî zeman de bi we fikrê nêzî partî bibin. Ê vaye ser neket. Va li pêşevî dinya hemî, li pêşevî komayî dinya hemî ev tiştê belî bî. Yanî aliyê heqlîbîn û heqsizbînê de kî yî, ne kî ye. Di alî îlkebînê de durêşekî bi îlkebîn bi rastî mesele were çareserkirin, ne bi sîlah bi aliyê fikir were çareserkirin ev yê pir açik pir net. Yanî di aliyê partî de son derece heta dawiyê pê ve hat girêdan. Miletî Kurd pê ve hat girêdan. Dinya pê bawer kir. Û dinya heta roja îro jî dibêje tek çare îşte serokatiyê partî. Yani eger ki serokatiyê partî hebe kî ê di vi meselê de meseleyê Kurd û Tirk li ser va axê ê çareser bibe. Ama meselê eger serokatiyê partî tune be çareserbîna we tune. Ê de Erdogan çi kir ya jî AKP çawa kir, çawa nêzî meselê bê? Örneği em bêjin dengî serokatî birî. Yek viya kirin, di du îşte HADEP di aliyê ew de, di aliyê sîçima de derket pêş wekî di bin barajê de nema û derdorî îşte mizakirê gotinên mizakirê dît ki îşte miletî Kurd alî wî şoreşgerî de pêş de çû. Gavên xurt avat û derdorî wî her tim quwet bî. Ha ji bo va diromana hemî Erdogan tek çare we çima dît ki diravî wan hemî vale bîn û açiq bîn û hîleyî wan alî we niyete alî we î taktîk wan ne hemî açiq bî vale bîn tek çare ma çi tek çare îşte şer îlan bikin. Hade ji bo va diromana hemî ne me şer îlan kir ya jî ne PK şer îlan kir a wan şer îlan kirin. Bi navî çi bi navî îşte du polîs lê hatiye xistin lê nehatiye xistin. Ha baş yani esas mesele di vir de derket. Ji bo vê rojê îro dema kî were değerlendirme kirin ya jî dema însan lê dimeyzêne ew ê di ku derê de ev meselê biçe. Yani di meseleyê Kurdistanê de 28 îsyanî Kurda hemî vane bi tuştekî îmha kirin. Çi îmha kirin? Kurd û Kurd berdan hevdu. Esas vir de nêzî meseleyê bin, hîn hêviyê wan ew e kî îşte dîsa Kurd û Kurd ew ê berdin hevdu. Polîtikayekî korucîtî ava kirin, derdorê îşte însan dixapênin, însana difiroşin, însana dikirin. Bi va taktîka ya jî va nêzîkbînan e. Ya jî değişik îşte pişta me li NATO'yê ya jî derdorê me xurt e ya jî teknîkî me heye. Aslında di vê meselê de xapandinekî esasî di aliyê sîstema Erdogan de heye. Yanî bi va gotina çi hîvê dike ya jî çi bawer dike, ez ê bi va gotina derdorê xwe hemî îmha bikim ya jî meseleyê Kurd ez ê îmha bikim. A bi va awayî meseleyê Kurd ez ê safî bikim û û ez ê ji nêv derbikevim. Halbikî eger kî ji bo tiştekî mirov ji bo aydinên Tirka bêje. Eger kî şansî Tirkiyê hebe o zeman aydinên Tirkiye, yazarên Tirkiye yê kî dilî wan bi Tirkiye ve dimîne lazim e ji bi siyasetê Erdogan re bî gerekî ev siyaset bisekine. Çimkî ev siyasetê Erdogan û AKP dimeşêne siyasetekî îşte Tirkiye ê bi felaket e. Ne kî ê Tirkiye serbêxe, ne ku ê miletî Tirkiye serbêxe, aslında ê miletî Tirkiye, Tirkiye ew ê binbêxe. Ha ji bo vê miletî Kurd ya jî bin pêşkêşiya PKK'ê de, bin siyasetê PKK'ê de miletî Kurd êdî bin nakeve. Ev tiştekî gelekî xweya. Ji ku derê de xweya ye? Ji destpêka PKK heta rojê îro ev wa belî ye açik e. Yani PKK tu nevî PKK ava bî. Miletî Kurd tu nevî miletî Kurd ava bî. Siyasetî Kurd tu nevî siyasetî Kurd çêbî. Kurdistan, Tirkiye ya jî çar parçeyên Kurdistan dunyayê de kesî Kurdan nas nedikir. Di bin di vi şere de ya jî bi vi şere û siyasetî partî va dunyayê hemî hat naskirin. Êdî carek tirî îşte ka em nikarin ya jî lê digerin li ser esasê hîlan em meseleyê Kurd îşte temamen bin pê bikin û em îmha bikin ew tişt ji ortê derket. Ev ya ji destê wan derket. Ha ji bo wê nekî cepheyê Kurda ew ê zayîf bikeve ew ê bin bikeve. Aslında yekî bin bikeve cepheyê Erdogan û yekî siyaseta Erdogan dimeşêne ew ê bin bikevî. Çimkû li ser tu îlka tune. İlkesiz e û serî û binî wê ew ê ku derê de biçe nebelî ye. Eger gotin di cî de be di nêva Kurda de Qusûrê nemeyzenin ama gotinekî wa ye. Di nêva Kurda de ji bo însanî dirêj bejna xwe dirêj wa dibêjin. Çi dibêjin? Însanî dirêj in bêverij in. Erdogan tîpekî bi va awayê. Siyaseta wî jî bi va awayê. Yanî tu be ser û binî û belînî ne. Ha ji bo va durumane em hêviyê me her zeman va ye ya jî baweriyê me her zeman va ye. Yanî yekî ser bikeve û yekî bi vê bingeh û yekî bi vî hêviya gelan û yekî çareserî ser bêxe an PKK ê bibe wek tirî tuna. Em her zaman di vî îdayê de nêzî meselat bin, her zaman baweriyê me ev e û ewanê jî bi kîjan nava, bi kîjan hereketa, kîjan gotina nêzî mesela bi bila nêzî mesela bibin. Örneğin basit meselesi duyum pir çi gotin derê xistin, işte ma filan kes şehîd ê xistin. Êva vir û diravanê işte siyaset bi va wê nabe. Ya jî bawerî ser va esasa ava nabe, ya jî ser va gotina işte bawerî çê nabe. Ev ya pir zelal derdor de komayî li Rojhilata Navîn û cîranên Tirkiye yekî dibêjin em bi Tirkiye re ne aslında kesekî işte bi siyasetê Erdogan ya jî bi siyasetê AKP bawerî tune. Em dikarin wiha îzah bikin. Yani ne me şer da destpêkirin û eger kî were bîra wan ya jî were pêşevî wan e Ji destpêkê de heta rojê îro çend ateşkes partî da îlan kirin. Ya jî çend cara partî xas gihîşte ev şere ne li ser esasî şer çi sîlah bi dawî bivê. Evana hemî di ortê de ne. Belgelî ne, di arşîva de ne û her kes wan dîtin. De ji bo va sedemana aynî zeman de çi dibêjin? Dibêjin îşte PKK şer da dest pê kirin ya jî bajar dane xirab kirin ya jî PKK bî sebeb ev gund û bajarana hatin xirab kirin. Em dibêjin ev gotina ya jî ev nêzîkbûnana tu eslê xwe tune, tu bingehê xwe tune. Yani em şerê jî bikin û em şerê jî nekin aynî zeman de ev bajarana dîsa xirab bibe. Ew ji kê derê de xirab bibe? AKP ya jî dewleta Tirkiye Kurda qebûl nake. Sebeb vê. Eger sebeb ev e, ev rast e. Rastiyê meselê di vir de ye. Ji bo qebûl nake, îser îro îser sibê ev ê her ev bajarana xirab bibe. Û eger me şerê jî nekir van eynî zeman de ev bajarana dîsa ev ê xirab bibe. Sebeb dîsa çi ye? Sebeb îşte neqebûlkirina însanê Kurd e. Lazim e ev mesele wiha were naskirin, wiha were famkirin. Ha ji bo îro bajarî jî xirab bibin û gundî jî xirab bibin, girtinî jî çê bibin, heps û zindanî jî te jî bibin, her çi dikin bila bibin, miletê Kurd vi dawa xwe dev jê bernadin. Ya jî ev bajarane wekî dewleta Tirkiye dixwaze bi navî şer erdê Kurda bifiroşin, değişik işte nêzîkbûna bidin avakirin, ev ya jî dewleta Tirkiye nikare, ya jî kes nikare. Wilo rast gele nêzî van meselana bibe. Ji bo wê miletê Kurd carekî vî hêviyê girtiye, vê baweriyê girtiye. Dixwaze ne Şirnexekî, ne Şirnex xwe bibe, ne Giverekî, ne Sûrekî, ne cihekî, ne filanekî. Çend xira bibe bila xira bibe. Miletê Kurd ew ê dest bi dawê bernede. Û miletê Kurd jî zanî ki îşte ne PKK, ne partî, ne miletê Kurd va bajara da xirabkirin, yekî xirabkirîn belî ne. Yekî îşte miletê Kurd qebûl nekir belî ye. Yekî îşte dawa Kurda qebûl nakî belî ye. Yekî îşte miletê Kurd wek însan olarak bila qebûl nakin aynı zamanda dîsa belî ne. Ha ji bo vê va meselana helbete heta roja îro yanî 40 sala örneğin seh sala çend sala ev şere çawa hatiye devam kirin aynı zamanda bu awiyê devam bike. Kal bike îşte vi gavê halê hazir aliyê hereketê de em wekî berê zayîf nînin. Û belkî nê gelek cara partî va gotina ya jê va kavrama dişuxilandin em dixwazin ev şere li ser asasekî îşte demokrasî bariş çê bive va gotina dema tê gotin ya jî ev kavram dema tê şuxilandin her hal de hinek kes dibêjin PKK zayîf ketiye ji bo wê va tiştana dibêje. Ya jî miletê Kurd di vê noqteyê de bi xwe bawer nake ew ê bigihe armanca xwe. Ji bo vê tiştê dibêje. Aynı zamanda eger ki kavramên li tirî partî dişuxilandin işte em biratî li ser va axi li ser asasî biratî, biratiya gelan em li ser va axi işte barış çi çê bikin. Aynı zamanda hinekî li hember va gotina ji wiha dikevin nêva va tiştane işte demekî vana zayîf in ya jî zayîftî ev kavram têne şuxilandin. Tersine, ji quwetbûna hereketê ev kavram tê şixulandin, ji rastiya davê ev kavramana tê şixulandin. Ji bo wî tu tirsî me nîne, tu engelî me tune, tu tiştekî em me engel bike tune. Çima siyasetî partî di destî partî de, miletî Kurd bi siyasetê dimeşîne. Destpêkê PKK me behs kir tu nevî, PKK dihat avakirin. Kê da avakirin? Ev milete da avakirin. Ha ji bo wê eger kî îro halê hazir, örneği bajar hiç têne xirab kirin û bajar hiç têne şewitandin dîsa ev milete ê wa bajar re ava bike, ev bajar re ev milete ê ev bajaran dîsa tekrar şên bike, ev milete ê wa bajar re tekrar îşte lê xwedî derbikeve, wek her zeman lê xwedî derketê. Ha ji bo wê Tu kaygî di van van nuqtana de tune, tu kaygiyê me nînin. Ya jî tiştekê em ê tê bikevin nêva kaygiya, ya jî şerê hatî meşandin ne şerekî rast e. Em dixwazin mesela li ser esasî wek berê serokatî îza kirî çawa li ser esasî işte fikir meseleyê Kurd were çareserkirin, were çözümkirin, were bidawîkirin. Her kes viya dixwaze. Lê belê eger sîlahê ji dewrê derbikeve em dizanin ew ê çawa bibe. Çi dibêjin? Sîlehê xwe din werin teslîm bibin û êdî hûn balî edaleta me ne. Kîjan edaletê? Edaleta însanê Kurd îmha bike. Kîjan edaletê? Edaleta însanê Kurd îşte tune bike. Kîjan edaletê? Edaleta bêedeletsizê. A dibêjin werin wir dirê teslîm bibin, mesele êwê safî bibe. Ew zeman çû, ew düşünce çû, ew fikir çû. Ya jî ew roj derbas bî. Kes êdî bi viya bawer nake. Bariş Grûbî hatin şandin, deneme hatin çêkirin, mînak hatin avakirin, tecrûbe li ser vê yekê hatin avakirin. Wan li ber çavê hemiyan e yanî. Êdî ev edaleta ew dibêjin ya jî ew kavremê ewana dişixulênin kes êdî bi vê yekê pê bawer nake. Ha li hember wê ew ê çi derbikeve? Li hember wê roj bi roj îşte miletê Kurd xwe zêde dike, xwe xurt dike. Yekitiya Kurda ava dibe. Yekitiya Kurda aslında Kurd bi xwe xwe ew ê ava bikin. Kesekî ava bike tune. Ha ji bo wê tiştekî em di vidirê de wenda bikin tunênin. Yekî wenda bike kî yê? Siyasetê Erdogan, Erdogan, ekîpê Erdogan a.